Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Roj baş. Roj baş. Navê te Bawer e? Navê min ne Bawer e. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Navê te Bawer e. Bawer? Na. Navê wî Bawer e. Ha. Navê te çi ye? Navê min Navê min Azad e. Tamam. Navê te Rojda ye? Rojda? Na, navê min ne Rojda ye. Navê te ne Rojda ye? Na. Ew e Rojda. Navê wê Rojda ye. E navê te çi ye? Navê min? Erê. Navê min Azad e. Ez azad im. Baş e. Navê te Azad e. Erê, navê min Azad e. Tu Alman î? Elman? Na. Ez ne Elman im. Tu Rûs î? Rûs? Na, ez ne Rûs im. Japonî? Japonî? Ereb e, Ereb. Na, ez ne Japonî me. Tu Ereb î? Ereb? Ereb? Na, ez ne Ereb im. Ê tu çi yî? Tu ji kîjan miletî yî? Ez çi me, ez ji kîjan miletî me? E. Ez Kurd im. Ez ji Kurdistanê me. Baş e. Tu Kurd î? Erê, ez Kurd im. Tu çi karî dikî? Ez çi karî dikim? Erê. Tiştek nikim. Ez xwendekar im. Lê tu çi ji me dixwazî? Lê ez dixwazim ku karekî biçûk hebe ez dikarim bikim. Yanî? Yanî karekî nîv kar yanî nîv kar bi xwendina xwe re ez dikarim bikim. Tu dixwazî part time bixebitî yanî? Erê wek tu dibêjî part time belê. Tu xwendekar î û tu dixwazî part time bixebitî. Belê. Û tu Kurd î? Erê, ez Kurd im. Tu mamoste yî? Na, ez ne mamoste me. Tu rojnameger î? Rojnameger? Na, ez ne rojnameger im. Tu ne rojnameger î. Tu nivîskar î? Na, ez ne nivîskar im. Xwendekar e, xwendekar. Nivîskar, tu ne nivîskar î ne? Na, ez ne nivîskar im. Baş e. Tu siyasetmedar î? Siyasetmedar? Yanî polîtîkacî? Na, ez ne siyasetmedar im. Tu ne siyasetmedar î? Na. Tu hunermend î? Yanî tembûrvan, bilûrvan, dengbêj, stranbêj? Na. Tu ne hunermend î? Ez ne hunermend im jî. Ez hunermend im ez. Lê tu Kurd î? Erê, ez Kurd im. Bi rastî jî tu Kurd î? Bi rastî jî ez Kurd im. Ê tu ne mamoste yî, tu ne rojnameger î, tu ne nivîskar î û tu ne siyasetmedar î û tu ne hunermend î jî. Na. Bi rastî jî tu Kurd î? Bi rastî jî ez Kurd im. Ez ne siyasetmedar im, ez ne rojnameger im, ez ne tiştê ku tu dibêjî hemî ez ne ew im yanî. Ez Kurd im. Tu baş bawer î tu Kurd î? He, ena bawer? Na, ez ne bawer im. Ew e bawer. Baş e. Lê ez fam nakim. Hem tu Kurd î, hem tu ne siyasetmedar î û ne rojnameger î û tu ne nivîskar î û tu ne hunermend î. Tu çawa Kurd î? Ê erê, ez Kurd im, ez ne siyasetmedar im, ez ne nivîskar im, ez ne hunermend im, ez xwendekar im, xwendekar. Ew ê paş te kî ye? Ew bawer e. Ew siyasetmedar e. Ew ne siyasetmedar e. Ew rojnameger e. Na, ne rojnameger e. Ew hunermend e qey? Na, na, ne hunermend e jî. Ne rojnameger e, ne Ne nivîskar e. rojnameger e, ne nivîskar e, ne Lê- hunermend e. Le hevala te ew kî ye? Ha, hevala min. Ew Rojda ye. Ew siyasetmedar e. Na, ew ne siyasetmedar e. Hunermend e. Na, ew ne hunermend e. Ew jî Kurd in. Erê, ew jî wek bawer Kurd e. Her du Kurd in. Îroj em ê fêrî neyîniya lêkera bûyînê bibin. Lêkera bûyînê weke ku me gotibû, yanî bi îngilîzî to be, bi fransî être, bi kurdî me gotibû gava ku em dixwazin xisûsiyetên xwe bibêjin, em lêkera bûyînê bi kar tînin. Û gava ku mirov li navê hevdu jî dipirse, mirov lêkera bûyînê bi kar tîne. Mesela em dibêjin navê min Azad e, navê min Bawer e. Em di her duyan de jî lêkera bûyînê bi kar tînin. Lê gava ku em bixwazin neyîniya wê bi kar bînin, em dibêjin. Ez ne azad im. Ez ne azad im. Van hevokan bixwîne. Ez ne Tirk im. Ez ne Tirk im. Tu ne Tirk î. Erê, ez ne Tirk im. Ez ne nivîskar im. Ez ne nivîskar im. Ez nivîskar im. Ez ne hunermend im. Ez ne hunermend im. Ez hunermend im jî. Ez Kurd im. Ez Kurd im. Roj baş. Roj baş. Navê te bawer e? Navê min ne bawer e. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Navê te Bawer e. Bawer? Na. Navê wî Bawer e. Ha. Navê te çi ye? Navê min Navê min Azad e. Tamam. Navê te Rojda ye? Rojda? Na, navê min ne Rojda ye. Navê te ne Rojda ye? Na, ew e Rojda. Navê wê Rojda ye. Ê navê te çi ye? Navê min? Erê. Navê min Azad e. Ez azad im. Baş e. Navê te Azad e. Erê, navê min Azad e. Tu Alman î? Elman? Na. Ez ne Elman im. Tu Rûs î? Rûs? Na, ez ne Rûs im. Japonî? Japonî? Ereb e, Ereb. Na, ez ne Japonî me. Tu Ereb î? Ereb? Ereb? Na, ez ne Ereb im. Ê tu çi yî? Tu ji kîjan miletî yî? Ez çi me, ez ji kîjan miletî me? E. Ez Kurd im. Ez ji Kurdistanê me. Baş e. Tu Kurd î? Erê, ez Kurd im. Tu çi karî dikî? Ez çi karî dikim? Erê. Tiştek nike. Ez xwendekar im. Lê tu çi ji me dixwazî? Lê ez dixwazim ku karekî biçûk hebe ez dikarim bikim. Yanî? Yanî karekî nîv kar yanî nîv kar bi xwendina xwe re ez dikarim bikim. Tu dixwazî part time bixebitî yanî? Erê wek tu dibêjî part time belê. Tu xwendekar î û tu dixwazî part time bixebitî. Belê. Û tu Kurd î? Erê ez Kurd im. Tu mamoste yî? Na, ez ne mamoste me. Tu rojnameger î? Rojnameger? Na. Ez ne rojnameger im. Tu ne rojnameger î. Tu nivîskar î? Na. Ez ne nivîskar im. Xwendekar e, xwendekar. Nivîskar, tu ne nivîskar î ne? Na, ez ne nivîskar im. Baş e. Tu siyasetmedar î? Siyasetmedar. Yanî polîtîkacî. Na. Ez ne siyasetmedar im. Tu ne siyasetmedar î. Na. Tu hunermend î. Yanî tembûrvan, bilûrvan, dengbêj, stranbêj. Na. Tu ne hunermend î. Ez ne hunermend im jî. Ez hunermend im ez. Lê tu Kurd î. Erê, ez Kurd im. Bi rastî jî tu Kurd î. Bi rastî jî ez Kurd im. Ê tu ne mamosteyî, tu ne rojnamegerî, tu ne nivîskarî û tu ne siyasetmedarî û tu ne hunermendî jî. Na. Bi rastî jî tu Kurd î? Bi rastî jî ez Kurd im. Ez ne siyasetmedar im, ez ne rojnameger im, ez ne tiştê ku tu dibêjî hemî ez ne ew im yanî. Ez Kurd im. Tu baş bawer î tu Kurd î? He, ena bawer? Na, ez ne bawer im. Ew e bawer. Baş e. Lê ez fam nakim. Hem tu Kurd î, hem tu ne siyasetmedarî û ne rojnamegerî û tu ne nivîskarî û tu ne hunermendî. Tu çawa Kurd î? Ê erê, ez Kurd im. Ez ne siyasetmedar im, ez ne nivîskar im, ez ne hunermend im, ez xwendekar im, xwendekar. Ew ê paştekî ye. Ew bawer e. Ew siyasetmedar e. Ew ne siyasetmedar e. Ew rojnameger e. Na, ne rojnameger e. Ew hunermend e qey? Na, na, ne hunermend e jî. Ne rojnameger e, ne Ne nivîskar e. rojnameger e, ne nivîskar e, ne Lê- hunermend e. Li hevala te ew kî ye? Ha, hevala min. Ew Rojda ye. Ew siyasetmedar e? Na, ew ne siyasetmedar e. Hunermend e? Na, ew ne hunermend e. Ew jî Kurd in? Erê, ew jî wek bawer Kurd e. Her du Kurd in. Hûn her sê jî Kurd in? Erê, em her sê jî Kurd in. Lê hûn ne siyasetmedar in, hûn ne nivîskar in, hûn ne rojnameger in, hûn ne hunermend in. Na, em her sê jî Kurd in, lê em ne siyasetmedar in, ne hunermend in, ne nivîskar in, em xwendekar in. Ez fam nakim, ez bawer nakim ku hûn Kurd in. Ji ber ku hûn ne siyasetmedar in, ne rojnameger in, ne nivîskar in, ne hunermend in, hûn çawa Kurd in? Rabin herin ji vê derê. Kuro em xwendekar in, xwendekar. Derkevin. Ew deraçe kuro, ew deraçe ez hunermend im. Derkevin. Ew ne Kurd e. Ez Siyasetê neke kardeşim. Derkevin. Tamam, tamam, tamam. Yeter hakaret te jî. Derkevin, yalla. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.